باپیر لاونەوی بە ئاخێ هاتن سپارتن. پشتی مەراسیمەکە بەرفرە ناوا باژارێ قامیشلۆ bi tevlîbûna hezaran welatiyan. Rê û resim li goristana Qamişlo birêve çû. Ev her sê qurbaniyên êrîşa bi dronan ya Tirkiye ji malbatekê ne. Komalbata Gulo ye. Biraziyê Yusuf Gulo, Rêzan Gulo, ko şêwirmendekî Hesedê ye. Peyv û gotarên amê xwe tîne ziman û ji hêzin Kurdî xwest yek dest bin li hember êrîşin Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê. Te balifirgehê wê teyarê wê bêşivêr li ser xaka me sivîla hedef digirin. Tan ku topê wê gundên PKK'yê hatkin hedef. Gundên Aşûriya, gundên Ereb, gundên Kurda, sivîlan, zarokan, salên heştê û pênc salî dike hedef û ew bêdengin. Ev mesaja me ji bo wa ye. Eger bi ilmê wa tê kirin, êdîgelê Rojava kare xeltina xwe bêjin. Em jî wek malbata Gulo dibêjin. Van hemî partiyê Kurd dikin, bên istisna. Em dibêjin wer serxwîna Hüseyin Gulo bibin yek. Wer em bibin yek, ji ber ku dijmin êdî partiya nas nake. Dijmin hemî qetla gelê Kurd ji xwe helal kiriye. Bi biryareke rêveberiya Xweser, ji ber qurbaniyên vê êrîşê behî û şînî pêk anî. Rêveberiya Xweser radigihîne. Ew li hember gef û êrîşin Tirkiye bêdeng namînin. û gazî ji helwesta bêdeng ya civaka navdewletî dike. Ko pêwîst e, niha tev bigere. نێرین و هەلوەستن هێزên navnetewî hêzên garanton Rûsya û Amerîka bi erkên xwe bo wekî hêzên garanton nerabûn beremberî van êrîşa evana jî gerek em erkên xwe mesuliyetê xwe hîn bêhtir rabin got rê li ber dewleta Tirk û apmayên wê got di ser xaka Sûrî debikin û qetilhamên got li ser gelê me tê meşandin ji bo wê ev gel tenê rêya ku berxwedanî li beremberî van êrîşan xwedî derketin li xaka xwe û destkeftina xwe ew bersivavî gelê me. Di nava sê mehan de ev heft carin Tirkiye bi dronan li Rojavayê Kurdistan êrîş dike. Sisê li Qamişlo, di do li Kobanê û du êrîş li Tiltemirê. Di encama van êrîşan de di navbera şehîd û birîndaran de 20 qurbanî hene. Berzan Ferman, Rûdaw, Qamişlo.